Li qehwe jorê çaya min ya siyan bû. Di şitexiliya li ser hal û wextê dinyayê bi hevalên mektebê re. Gava çavê min bi binnivîsa nûçeyên daneyê varê ket. Pisîkan li bismilê êrişî ciwanekî cigerpêj giribû û ciwan perçe werçe bibû. Ev nûçeya ku wekî deqeya dawî ketibû ajansa û li bin hatibû nivîsandin ku hûrgiliyên zêdetir lê tên barkirin. Ez xistibûm nav xem û endîşeyekê ku nikarim rê li ber bigirim. Ji xwe jî pisîkan pir ditirsiyam. Di nav germoleyeke wîsa de destgirtiya min ya berê ya bismilî wekî xalekê hûrik de quncikekê tenhaya xeyala min de jêniya. Pêre pêre gir bû, hiş û fehmê min gav bi gav lêk da. Dagir kir. Li îhtîmala herî dûr û qels fikirîm. Gelo ew li bismilê bû? Tişta dizanim ji kengî ve zewicî bû. Bar kiribû çûbû li bajarekê ku naxwazim navê bizad bim hewirî bû. Bila here, xweliya heft pisîkan li serê wê. Çi ecêb e, tu ji xwe re lê eyn pisîkekî reşik li ser çoga wê bû keliya ku cara ewil çavê min pê ketibû. Pisîkeke bi çavekê kesketa û qama xwe ya li ber bala min digihîşt nîv mîtroyê di bîra min de maye. Her dîsa bi hevalan re me rahiştibû çayên xwe û çûbûn li quncikekî sapeya kantînê danişîbûn. Bala min ji xwe berê çûbû ser destê wê ku çawa wiha bi nazîkî pajîkayê min zida. Ez ji pir ji pisîka hez dikim. Piştî bihevşabûna me ya yekem bi keliyekê min gotibû li ser pişta veketî. Çima viran bikim? Tu jarî min ji pisîkan hez nekir. Ne bi wê re ne jî bi kesekê din re. Îmana min ji wan diçû. İmana min. Rast dibêjim, min zanîbû wê rojekê belake mezin bîne serê me. Ev medya xayînan firoker e, welle bawer nakim. Ehmed bi helwesta xwe ya her carana gotina diavêje meydanê. Pisîk mexlûqên herî bezirar in li vê dinyê. Rehma Xwedê lê be bîrka min weso tim qal dikir. Digot la û gava we dît pisîk avê vedixwin di cîkê xwe bisekirin. Xwe neliqînin. Heya avê vexwar erê bîrka min digot. Digot la û gava avê vedixwin milyaket li dora wan in. Gava min xwe bilqînîn ew milyaket ji dora wan diçin. Ew jî ji tirsana direvin. Îja ji birayên xwe bêjim. Kî bibe pisîk niza wilo ne, niza çilo ne yan cahil in yan xêrnexwazin. Rast dibêje belbî bê bîra we par nexweş bûm. Psîkolojiya min hinkî xirab bû. We çi digolo? Derûnî bû? Erê dibêjim. Werhasil derûniya min xirab bû. Ez çûm cem doktorê derûniyê got ji xwar pisîkekê bigir. Xwedî ke, ne got ku cigilo eyn got pisîk. Got Xwedê xêr ke hema heta çend mehan tê baş bibê. Erê wele hema heta çend mehan. Wew mabû çi? Birako, wele ez jî ji pisîka hez dikim lê ne bi vê hecêbê. Ma Xwedê law hema pêj baş bibe û tu jî baş bibî. Wele di hewşa me salih 10 cêlikê li me zêde dibin lê bi vê Qur'anê yek ji me jî sal lê derneket. Ez dibêm ne ji pisîkayê. He? Te got çi? Mamoste. Ma ez ê bêjim çi qulo? Li biharê difikirim. Piştî wê çavpêketina ewil ji bîra min dernediket. Di demekê ku min tu îhtîmal nedidayê min ew bi tenê dît. Li nav daristana kampûsê berguhkê wê diguh û ez jî tevî hemû hêvî û xeyalên min li ser wê ava kiribûn berev meşiyam. Yûmeyîs deyim min gotibû. Dengê wê dilsoz di du gavan dihat min. Pardon, berguhkê xwe derxistibû û zîx li min nerêbû. In the mood for love. Anlamadın? Wan karwayê. Evet, bi heft dilan sewdaser bûm li ser wê evetê. Xwezî min jî bi qasî wê xweş bikariya bigota evet. Evet. Rojekê xweş e ji bo me jî ne wisa? Min qet nedixwest bêdengî hikimê xwe li me bike. Çok, ez rojê nîv saetekê li nav daristana nemeşim natevitim. Ecêb dimînim ku wî nîv saetê han em çawa qet li ser pisîkan naaxivîn. Rexmî ku di hemû hevdîtinên me yên din de gotin bi awayekî dihat ser pisîkan. Tenê meqala In the Mood for Love û wê muzîka we ya şahane ji bo me kir. Bi carekê re min xwe ji bîr kir û min got qey bi rastî jî ez ew mêrikê ji alî jina xwe ve hatî xapandin û ew jinika ji alî mêrê xwe ve hatî xapandin be. Tevî ku em ne ew jin û ew mêrî di fîlmê de bûn jî baş tê bîra min.
پشتی کو من او ترکان من فهم کر از جب قاسی وی میرکی بدبختم. از عالی بهاری و هاتبم خاپاندن. پشتی وقتنا بدمه که کن لازمه من دب روپله که روژنویس که خود نویسان دبا کو من نجه پسیکین وی حسکر نجی جه خاپاندنا وی. بس من جه حسکرنا وی این د مود فور لاف و موزیکا وی حسکر. خوزی تنه او فیلم و موزیک ده حیاتا مده بویا و ام تنه در حق هر دویان ده با خفیانا. لی یکم هفدیتنا میا لمالاوی جاوی من بگلک پسیکین وین جلبی کتن. یا سری مزن و لنگی وی کنک یا چلسپی و جعفشین یا پرزده دبرقی یا هما بیجه بی پرچ یا جعبی وی زوق لمرک ناری یا گوه وی زیده دریج و گروور یا پرچا وی تورنجی و جعبی وی زر همو یک بی یک هینجی دبیرا مندنه. تو جاران بقاسی وی شوی جه پسیکا نترسیابون. فکره کو پسیک در روژه که ببن حکم رانی وی دنیای و کوکا انسانان بقلعینن. یکم جار وی شوی گاوار رشوی کو حقی ناوی خود دا و جمن وی جعبین وی جی رپرشن. نا پروش که راوی دستی من بمن را چه بو. هنه که عصابی اکود گاوا برخگین وی جولی سروی بون. لیوی زوب علمته یمین درم. تو احتماله که وزا تنه یمین درم. باشه کو حتی نها تو پسیک نعلمین من. زور از گوری جا خوگایان. وی شوا بخیر هزار فکر ده سری من ده بوش بون. ده هر فکری ده من جخور گود از ایشه ساغ نافلتم ابدا. پسیکین کو دما خوارنه خواه بنگی من ددان خواه چنگ دکرن سر چوگا من در دکتن سر کولکولیکا من از جه قدوم دخستم رجف دخستن نافا من. دسته من لبر من آماده بو جبر احتمال کو چه دبه در کفن سر سری من. ده بلا در کتانان بشرف منی کلمه که ده ارتا قافه وان ده لغستا ده اوج خوارزان. چقا سیرین ده علمی لبر ده گاوا من قیتان زولا خو گریر ده جمن را گود. نیشه به مزی جینه که دروین من لیوه گراند بو. داوی شوی وکی کو از جنگ که مزند فلتی بم پشتی دمه که درش جارا پیشین من دستی خو بلن کرو و شکریه خواهانی. شوخ شکر ایشه وی تشتک بمن نهاد. پشتی هر هفدیتنین مین لمالاوی من دخست آقلی خوکو تکلی آخوا پیره خود بکم. بلا تشتکی خراب نیه بیرا کسی. جبر پسیکان. بلی تماشاوانین هیجا. وکی کو مکلی اکبر جی کود. لبس ملی بویرین سوسر تقاومن. او دوباره دکن ایرو دربورا ساعت دودیان کومک پسیک در دورا جوانه که جگر پیش دکرن. ایریشی وی دکن مخابن ده انجام به ایریشه ده جوان جگر پیش جانی خوش دست دکه. اگر حوالین ما کاربن دیمانی بینن سر اکرانی بله وکی که هند بینن پسیک جه 4 آلیان و دوراوی دکرن. جوان دست و لنگی خو لباده که لیقد تیسر لوان نابه. وکی که هنج دبینن پسیک راد پلقن وی ام دزانن دمنه که پر دل سوژه. بله تماشاوانین دلال نه هفکاری ما اینان لسر اکرانیه لبسمله جیه بویره دار رادگهینه. هفسروک شاره دریا بسمله جی لکیله گاویه. مرحبا اینان کاچه آگاهی نو لبر دستی تهنه. دودکارش دست بکه و به هرگلی بویره راهگهینمه. کرم که ام لجم تنه. مرحبا مصطفى بله ایرو ده ساعت دو و بیستا بسیکان ایریشی خورتکی برناوی رمضان گل مسکر. مخابن ده انجام به ایریشه ده خورت لجیه بویره جیانا خواج دستا. نها مترسیه که مزن لناو باجر هیه. ریجه بسیکان لناو باجر گل لکی زیده بویه. لسری هر قرزیا هر کچه به دهان بسیک گهشتنه هد. نا ایزانین که اوقاس بسیک جکو هاتنه. لگلک نقطهین باجر پولیس قداخه درکتنا درف رادگهینن. آنوز دکن کو ولاتی تکوین مالین خواه و دری و شباقین وکرین نهیلن. لگور آگاهیان کو تین بر دستیمه گلک شینی جبر ترسا ایریشا پسیکین خواه آویت ندرفه. تی کودن کو چند ولاتین دنجی جبر ایریشا پسیکان بگرانی برندار بونه. لیبلی ما اب آگاهیین پشتراز نکریه. ام دوباره بکن. درکتنا درفه تی قداخه کرن لوما ام جوشانا خواج مجبوری لسر بان شاردریا بسملی دکن. بلی نها هفسارو که شاردریا بسملی لکیله کامنه. بلی مصطفى وکی کو تجی دبینه.
pisîk hêdî tên dora me jî digirin. Em ê nikaribin weşana xwe. Pisîk êriş dikin. Mistefa, îmdad, şaredar, berdin, xilas bikin. Belê gelî temaşevan in. Em bi xemgînî radigihînin ku di vê kelî vê deqê de pisîk êrişî hevkarê me înan û hevserokê şarederiya Bismilê. Em navbirêyekê bêyî ku zêdetir li deng û behsan televizyonê û yên hevalên guhdar bikim. Tavilê ji qehwê derketim çûm li seyara xwe siwar bûm. Li qûnêno pisîkan li ber çavê min nûçegîhan û şaredar parî parî kirin. Ew qasî min ji te re gotibû zêde ji pisîkan hez neke. Xwezî min bigota qet hez neke. Heta min bi stûyê wan bigirta û di pacê re vir bikira derve. Niha çi dike gelo? Hêvî dikim ne li cehennema Bismilê be. Ax, divê tiştekî bikim. Wê şevê tu tiş ji dest min nehat jî bilî ku hemû derî û paceyên bi ser xwe de dadim û vekişim kozîka xwe. Nûçeyên dawî dihatin ku li navenda Diyarbekirê û Batmanê jî pisîk zêde bûne û dihat gotin ku çend kes birîndar bûne. Heta ber destê sibê guhê min li deng û behsan bû. Nûçe li ser nûçeyan dihatin. Dikira dîn bû bama. Şarederiya Bismilê ji aliyê pisîkan hatibû dagirkirin û hemû kesên di avahiyê de hatibûn perçekirin. Avahiyên ewlekariyê li Bismilê di bin dorpêça pisîkan de bû. Ji hundir ve tu kesî nedikare êrişî pisîkan bike. Tenê ji jor ve ji hewayê mimkûn bû lê ew jî têr nedikir çûnki pisîkan kêlî bi kêlî xêleka xwe fireh dikir û ber bi bajar û bajarokên din jî dibeziyan. Çi qasî ji gule û bombe bihatina berdan jî kêm nedibûn. Êdî dest pê bibû hejmara kuştiyan deqe bi deqe zêde dibû. Deqe bi deqe dil û hinavên min dihatin xwarê. Tu tişt ne di xema min de bû ji bilî wê. Kêfxweş bibûm ku min nimreya wê jê nebiribû. Min hemû xeyda xwe da aliyekî û peyamekê jê renivîsa. Me lê bi dengekî şewat azan dida. Hêvî dikim ku tu ne li Bismilê be. Reş û êrişî min kir. Hema piştî peyamê min bi keliyekê telefona min lerizî. Ax, tevzek bi laşê min ketibû. Seransem diricivîm. Min derî li ser girt lê hewl dide derî bişkîne. Telefona min car din lerizî. Di şerefa pozê te kiro. Wê şevê min fehm kir ku çi gûyî. Ez çi kerim. Çima hema min bi nigê wî negirt û neavê tifirnê? Çabuk gel. Telefona min cara sêyem lerizî. Êdî dem hatibû. Dema man û nemanê. Min ji xwe re gotibû. Bi sakoyekî bi li ser cilên şevê bi selametî min xwe çeng kir nav seyara xwe. Lê siwar bûm û min berê wê rast da Bismilê. Bi vekirina radyoyê re pêşkeşkar diyar dikir ku balafirxaneya Diyarbekirê jî ji aliyê pisîkan re hatiye dorpêçkirin. Wê şevê tu radyogerek ranezabû û stran lê nediketin. Ez jî dihatim dorpêçkirin. Gorana pisîkan bû li bin guhê cama seyara min diketin û xwîna wan bi berfê re diherikî jêr. Min pêşiya xwe nedît. Pisîk jî çar aliyan ve li seyara min diqelibîn û min ew bi eşqekê ku nikaribim tarîf bikim dieciqandin. Eger lîsteyeke tercîhan min yên mirinê hebûya, mirina bi destê pisîkan de di rêza herî dawî de bûya. Bi tu awayî min nedixwest li mirina xwe bifikirim. Bi xêra aplîkasyona xerîteyê min rêya xwe peyda kir. Êdî guhê min ne li ser pêşkeşkarê radyoyê jî bû. Tenê ew li bîra min bû. Ew, Bihar. Piştî hevdîtina me ya duyem li mala wê min qutiya dilê xwe jê revekiribû. Yek bi yek eyan kiribû ya dilê xwe. Fikirî û zewqên wê hev digirtin. Pisîk mesela. Me dikarîbû baştir li hev bigira. Ma ji xwe mêramêra destgirtîbûna ji ne ew bû ku meriv karibûya baştir li hev bigira. Gotin di serê hev xista. Hezkirin jî helbet min ew jî bîr nedikir. Hezkirin ji bo min berûyekê xav bû. Her ku min avek li ser vedixwar li ber dilê min şîrîntir dibû. Min bi qasî berûyekê ji biharê hez kir. Hemû roj û şevên me piranî bi hev re derbas dibûn. Hîn deman li daristanê, hîn deman li qantînê, hîn deman li kuçeyan, hîn deman li sînemaya li şanoyê, hîn deman bi saetan em pinpon bilîstin. Hîn deman heta ku ji me dihat ji bo serxweşiyê me vedixwar. Hîn deman bi tîtina ku ji me herduyan re dipêça em difiriyan. Hîn deman
تنی رومان دخواندن ji min re serê min li ser çokê wê. Hin deman em difikirin ku şev çi qas dirêj dibin bi pevçabûna me re. Hin deman min tayên porê wê dihejmartin û di hejmarekê pir bilind de diwestiyan. Çavê min diçûn ser hev. Hin deman em ji hev dixeyîdîn û peyî hevdû rojan nediqetiyandin. Di wan deman de tu carî hisekê wisa bi min re çênebûbû ku ji dilsoziya wê bikevim şikê. Tevî tirsa mezin ya bi pisîkên wê jî. Kitek jî ji hezkirina min ya li hember wê kêm nebibû. Min zanibû wê jî herî kêm bi qasî hezkirina min ji min hez dikir. Lêbelê min nizanîbû ku digel hezkirina xwe ya li ser min dikare ji kesekî din jî hez bike. Îjar nemêr lê jin. Di veketineke li ser piştîya piştî pevşabûna gava ji min re îtiraf kir ku ji keçikekê sinfa xwe jî hez dike û carinan bi hev şa dibin. Weke ku tasekê ava sar bi serê min de bê xwarê. Di cihê xwe de hişk sar bûm. Heta wê demê qet nefikirî bûm ku bi rastî jî însan di heman demê de dikare ji du kesan hez bike û cinsiyetên xwe jî cuda. Min bi xwe nikarîbû. Hezkirin ji bo min yekda bû û min ew di yekbûneyekê de bi cest dikir. Wê şevê gava min bi hişkî lê vegerand ku ez wê diterikînim û tekiliya xwe pê re qut dikim bi hisekê mişt xapiyayê vegeriya mala xwe. Vê hesê kir ku piştî wê bi tu kesî re nikaribim bibim destgirtî. Tirsa car din hatin xapandinê û tu caran ji min neqeriya. Lê wê bi qasî min dibihîstin piştî min jî bi çendek keç û xortên rê tekiliya wê çêbû. Piştî ku bi mîmarekî re zewicî çû jî min wîsa hest pê dikir ku ew hîn jî ji bilê mêrê xwe ji kesê din jî hez dike û bi wan re radibe rûdinê. Ji wê şeva ku min ew terikan û vir ve her min da aqilê xwe li ser fikirîm. Min ro kir û pîva ka gelek wê ji bo çi ji bilî min ji wê keçika sinfa xwe jî hez kir. Bi dilekî pak li bersiva vê persê geriyam ji bo ku wê hesab pêk ve hezkirina ji du kesan fehm bikim. Îro gava qala van tiştan dikim hîn jî li bersivan digerim. Lê mixabin nikarim tu persifekê maqûl peyda bikim. Belê guhdarbarên ezîz ên radyo bajar. Nûçeyekê me ya lezgîn heye. Serokwezîr diaxive. Banga seferberiyê. Sersaxiyê li malbata şehîdan. Ew pîrozin. Wê rêya me ronî bismil seranser hatiye dagir. Hejmara miriyan di ser hezaran. Malê ji bajar. Xemgîn. Ewrên rej. Pisîk. Milyonek pisîk. Amîn. Di têketina bismilê de tiştê ku bala min kişat ew bêçaretiya mezin ya însanan bû di nav lepên qiyametek pisîkan de. Heta ku wê şevê di tu fîlman de jî min ew qas çeşîdên pisîkan nedîtibû. û rojtira din gava min de ji ber îsrarê hevreya xwe radyoya seyareyê vekira ez de jî pêşkeşkar hîn bûbûma ku ji pisîkên Îranî, Bengalî, Amerîkî, Bermanî, Wanî, Enqerî, Sibirî, Manskî, Bombayî, Japonî, Misrî, Somalî, Singapurî, Hawanî, Siyamî, Raqdolî, Hebeşî, Rusî, Devonî, Qornî, Himalayanî, Balî, Selkirkî, Tonkînî, Savanahî, Cavayî, Nebelûngî heta piştkirina eksotîk û ya birîtina û ya rişeqî. Kurişka Siqoçî, Çîprût, Tifalq, Miyan Qon, Çertrox, Ocîçat, Qorat, Laperm, Pixêbong, Sîmrîq, Toyger û Peterbalgan hemû li wir bûne. Tu ewlehiyek li dora însanan tunebû. Yên ku diqiriyan, yên ku dixwestin parçeyekî destê xwe rizgar bikin. Yên ku xwe serserkî li avê didan, yên ku di ser şaneşîna mala xwe re xwe çeng dikirin. Yên ku çavê wan hatibûn derxistin, yên ku pozê wan hatibû xwarin, yên ku bi qîrî xwe dikuştin, yên ku digotin guhê min çû, yên ku gunîkên wan li ser peyarekê, yên ku qûna wan hatibû jêkirin, yên ku diha dikirin, yên ku nifir dikirin, yên ku gulle ber serê xwe didan, yên ku agir bi mala xwe dixistin, yên ku bankê xwedê dikirin, yên ku ji partiyan re didan çêran, yên ku lanetî li welatê xwe danîn,
yên ku bi pisîkan re diketin gulaşê, yên ku goştê hev dixwarin, yên ku hûr û reviyên wan li derve, yên ku bê mil û oserî mabûn, yên ku mejiyê wan li erdê belav bûbû, yên ku di nav xwîna xwe de digevizîn, yên ku min didît min dibihîstin her tişt. Heger rojekê ji min re bigotana pisîk de vê nankoriya mezin li însanan bikin, min de bawer bikira. Gêştibûm wê qenaetê ku li vê dinyayê tekanê mexlûqa divê meriv xwe jê xelas bike, pisîk e. Lê ew jî wer xuya dike ku ne ew lê ew de ji me xelas bibin. Min rahişt siwana xwe ger û demançe ji ber pêşkê derxistin û ji seyarê peya bûm. Bi hemd û sem dimeşiyam. Serê carê min 4 aliyê xwe raçav dikir. Pisîk weke ku zêde bala wan ne li ser vî xerîbiyê bajar wan be. Bi halê xwe daketibûn û bi şêniyên bajêr re mijûl dibûn. Tam kêfa min dihat ji ber ku pisîk belaya xwe li min nedabûn, dîtina min dît pisîkek bi ser sîwana min de ket. Ew çirand û xwe bi serê min girt. Bi carekê re doxe sîwanê ji dest min derket. Destê min çû bêrîka sakoya min. Kêrek derxist û ew hişka di zikê pisîkê rakir. Pisîkekê çil spî û çehsor. Çipikên xwînê ji rûyê min diherikin nav pirça sînga min. Şîlahiya ku min li ser sînga xwe his dikir, dikir ku bileztir ber bi mala biharê ve bimeşim. Lê mala wê li ku bû? Tenê du-sê caran di ber mala bavê wê re derbas bûbûm. Wê çaxê jî her wekî niha derbasî hemberê avahiya şarediriyê bûbûm û min li pencereyên qatî dudiyan niherîbû. Gava di nerdewanê rê hildigişiyam min hewil dida pêlê termên pisîk û însanan perçewerçebûyî nekim. Xwên sekinî bû hewçkû. Tebeqeyên hişk min li ser serê xwe his dikir. Hişka min li derî dida lê tu pêjin ji hundir nedihat. Hişka cardin min li derî da û bi navê xwe gazî dikir ji bo ku derî veke. Dengê lingan ber bi nêza min vedihat. Derî hinekî vebû û ez derbasî hundir bûm. Ew bû tam li hember min. Ew hemû şopên wî bavê xwe gayî bûn li ser rûyê wê. Dilê min her wekî carên ewil bihêt lê dida. Ka ew reşo min bi kînekê mezin pirsî. Ez ê eyn di namusa bavê wînim. Ka bise wê bi milê min girt û nehişt bi derkê de biçim. Li pişt wî derî ye. Tisûcê wî tune yazık. Min pirsa malbata wê kir. Got bi şev derketine û carekên din qet venegeriyane. Belkî jî hîn ji wan miriyên li ser nerdewanê yan jî li kuçeyên ew bûn. Lê mêrê wê ew li ku bû? Dev ji wî şînîkî berde. Mahdê xwe tişt dike û dibêje biharê min. Ji roja roj de min fehm kiribû ne tu kûçik e. Gurmîna ku reşo ji derî danî nedihişt em axaftina xwe bidomînin. Pir hêrs dibûm. Bêyî ku guh bidim biharê demançeya xwe derxidixim û guleyekê li qefla derî didim dişkînim. Guleyekê berdidim reşo, namire. Guleya dudan jî berdidime lê dîsa namire. Diya siyan de gêj dibe û dikeve. Ê ka ev ne reşo ye me telmayî dibêjim. Evet dibêje. Gavan navbiriyekê dide giriyê xwe. Ez de xwe carek din bikim bi qurbana vê evetê. Xwe bi girî gor kir. Reşo piştî te terîqî. Min navê wî li pisîkekî din kir. Ew jî terîqî. Min navê wî li vî pisîkê kir. Ev reşoyê seyem e. Li ber serê wê disekinim. Heta ku ji giriyê xwe paq dibe. Li ber delala dilê xwe dikevim. Lê belê kêfxweşim jî ji ber ku em ji reşoyan xilas bûn. Ji xwe ew bênamûs qet ji bîra min naçe. Dikevin bin çengê wê û bi semt em ji nerdewanan derdikevin. Dinya hinekî ronîtir bûye. Pisîk hinekî zêdetir xwe dane cihên tal de. Wekî berê êrişî hê kesî nakin. Roj li me ji hilat. Ji şevekê dirêj bû. Xwedayo xilas, ev jî xilas. Heta ku em diçin ber seyarê çavê biharê min girtiye. Halbikî min çiqas dixwaz çavê wê vekirî bûye û bidîta ku ev hezkirina pisîkan çiqas zirarê didê. Bi hemû arzuyê xwe wê carekê din maş dikim û fehm dikim ku bêyî wê nikarim biqedînim. Berê seyarê dizîvirinim ser caddeya Batmanê. Muzîka tînim ser yûmî ji têmê û em diherin. Em ber bi ku ve diherin canim. Cana min piştî ku gulpekê kûr ji cigareyê digişîne navaxe û berdide. Bi awirên mişt meraq ji min dipirse. Ez jî gulpekê li cigareyê ku wê dayî ber devê min dixim û dibêjim. Ber bi deverekê ku navên pisîkan ji ferhenga wê kêm in.